Em bi navê xwe û bi navê we em spasiya her kesî ku amade bûne îro li ser vê seknaha ji bo em bi hev re bi dengekî bi dilekî em bêjin na ji bo biryara Desteya Çandinê li ser nirxê arzankirina genim. Rastî îro cihê mixabiniyê ye ku bajarekî weke Cezîrê ê ku jiyana we yê sereke pê ve girêdaye li ser çandiniyê ye. Ev jiyan îro li ser arzankirina nirxê genim dikeve metirsiyê de. Ji ber em pir dizanin jiyana gelê me Sûrî bi tevahî her wiha gelê Kurd ev 14 sal di metirsiyê de ye. Ev 14 sal di dorpêçkirinê de ye. Ev 14 sal di feqîrî. Her tişt bi dolar, çewal bi dolar, Selaheddîn bi dolar, terase bi dolar, bizir bi dolar, semad bi dolar. Wê kîlwa genim kulfeta wê nakin yê cotkar. Yanî ji vî cotkarê re dibê reş qerfalê xwe ji welat birev. Yanî bêtir welatê me wê vala bibe. Em bi hêvî ne ev rêberî ji vê biryarê vegere. Ji ber ev cotkar dixwaze bes mafê kîlwa genimê xwe bistîne ne merbexa xwe bistîne. Baş diyariye ku em ji bo çi derketine îro ji xwe ji bo wê biryara gelekî pûç biryara ku derketiye ji bo xatirê te nirxê nirxê genim û ew biryara ku bêhtir tehda xwe digihêne ser vî miletê he û ser cotkara û ser tevayên wan derketine wek tedamulê wek tifaqê ihticacî piştgirî ji cotkara re û ev biryar dê were hilandin û biryarek nû minasib dê were dayîn bo xatirê razîbûna va cotkara ji bo tehba wayî salê nîşan bişî. Îro grûpek xortên civaka sivîl em hatine rawestin. Em hatine rawestin ji bo biryara cîbicîkar ya biryara cîbicîkar ya ku hatiye standin her wiha desteya çandê li ser nirxê erzankirina genim. Bi rastî ev biryarek neheq e di derheqê çênerên me de. Bi rastî ev biryar metirsiyê têne ser li ser mentiqê bi giştî. Heger beriya wisa herê serî bi rastî tirsek mezin li ser vê xelkê heye. Her wiha her wiha wek tê gotin heger nirxê genim vê rengê henakê biryar hatibe standin ji ber êrîşên Tirka li ser herêma me gelo pirs di vê de ye divê ku gelê ku îro xwe li ser xaka xwe û ew bacê deyne rastî biryarek şaş e. Hêviya me ji cihetê pêwendîdar ku karîbin li ser berî biryarê bisekinin û nerxê genim nerxekî rasteqîne deynin ku dikarîbin mafê vî gelê ha miletê anakê mafê va çênerê anakê bidin wanakê bi rastî em hatine dibêjin na lê belê ji bo rastkirina serrastkirina nerxê genim. نستغرب على هالتسعيرة اللي ما كنا متوقعينها اليوم. لأنه العام 43 كانت تسعيرة مجدية، السنة 31 والموسم مو كثير، إنتاج ما في ونفس الشيء التسعيرة لورا. أثرت علينا كثير كثير. اقتصادنا تدهور، ما أعطونا مازوت، ما أعطونا ما دعمونا بشيء، آخر شيء نقصوا التسعيرة زاد، ما كنا متوقعين هالشيء هذا منهم.